Di bernamên raborî yên abor de gelek caran me behs li ser bermayîkan û bandora wê li ser jîngeh û tenduristî, kiştûkal û tenanet bawar û rewşa geştûguzarê jî li Başûrê Kurdistanê me behs kirin. Me geştên meydanî di nava Başûrê Kurdistanê de encam dan heta ku em bandora van bermayîka di gel madeyên têkel di nava bermayîka bi cûrên wê ve û mana wan li nava jîngehê û erdê Başûrê Kurdistanê me behs kirin. Bi hejmar me aşkera kirin ka her takek li Başûrê Kurdistanê rojane çend kîloyên bermayîkan li ber dimînin û têkraya bermayîkan li Başûrê Kurdistanê hember hind welatên din yên cîhanê dibine çend û bi qeder çend yarîgehên tapapêy bermayîk li cîhanê têne firêdan bi Başûrê Kurdistanê jî ve. Bo vê heftiyê stafê abûr dê geşteka meydanî bete nava êk ji kargehên jêkcudakirina bermayîkan li Başûrê Kurdistanê weke nimûne anku kargehên rîsayklînê. Merem ji rîsayklînê anku dubare berhemînan ji bermayîkan piştî tûjbûna hind pirsgirêkên mezin bo jîngehê li cîhanê, hindek ji welatan biryar dan ku careke din mifa ji bermayîkan bihêne wergirtin ji ber van mifayan. Yek ji wan bo parastina xwezayî û siruştî li cîhanê. Dudu ji bo kêmkirina bermayîkan bi têkrayên giştî. Ya sêyê ji bo dirûstkirina hindek delîveyên karî ku ev yek jî bi pêgehên aborî li cîhanê dihêne zanîn. Ji hemûyan giringtir heta ku têçû û xerciyatên gelekên mezin di berhemînana hindek madeyên destpêkî de kêm bibin, bi dubare mifawergirtin ji wan madeyan piştî dihêne bikarînan ku ev yek dê bandoreke baş li ser aborê wî welatî ket eger rîsayklîn lê bihête kirin. Di gel rîsayklînê tenê mifa nînin hindek caran silbiyat anku nîgetîv jî yê tê de heyn. Ji wana xercatên mezin bo destê karî diçin ku ev yek bo cudakirina bermayîkan di nava êk de. Lê evê yekê çareya hey eger di malan de ev yeke bihête dirûstkirin dê erk û xercatên li ser kargehê û milên hikûmet û xelkî li wekû bûdce ji bo jêkcudakirina bermayîkan hêne hêsantirkirin. Xwedî ev curê di kargehê recycling li Kurdistanê û li ser astê dinyayê xirê gelek gelekî muhîm e. Bi rastî li vêrê hindî tu bêjî mifayê wê heye bes mixabinî ve hindek tiştê hene ku em hind baş mifayê jê nabînîn. Wek ew bermayekê di xelkekî tên gelek yê di navêk de mikset wekî wekî te dîtî. Li vêrê em pê ve wextê me gelek pêk ve çît hetan bête jêk cida kirin. Vêca li vêrê bi rastî ew jî ez babet xwe teyne yanî vê karê recyclingê ji derve jî bête kirin. Xelkek nav malat xwe bi xwe de bête recycling. Ew jî ew jî bernameyekê gelekê dîr û dirêj e. Yanî vê hikmet ser kar biket. Heqîqet wekî te gotî meşakilê xwe heyn. Bes heta radekî gelek gelek baş e ke em li Kurdistanê û taybet li parêzgeha Duhokê ke em yê têkemînîn ke li ser astê Iraqê xirê ku ev core kargehê hatîne danan. û înşallah dê ba tiştê destpêkê ekîd kêmasiyê xwe teyn û înşallah qonaxê bê de dê gelek berev baştir vebît înşallah. Em ê hindek mifayan ji rîsayklînê bi hejmar ji hewa bîneran re aşkera kin. Heta ku em li malên xwe fikir kin ka em ê çawa rîsayklînê bikin û girîngiya wê çend e bo hindek ji wan bermayîkan ku rojane em di kar tînin. Bo nimûne heta ku tanek ji plastîkî em bermayîkên wê dubare vegerînin weke rîsayklîn, li wê demê abûra me bi 700 kîlogramên petrolê xav mifay digehînît. Anku her taneka plastîkî ya ku dubare dihête dirustkirin ya ku dubare dihête berhemînan û zivrandin bi rêya rîsayklînê, 700 kîlogramên petrola xam li hemberî wê di gîrfanên Başûrê Kurdistanê de dimînin. Her êk kîlograma eleminyûmî nêzî heşt kîlogramên madeyê pokêst û çar kîlogramên madeyên kîmyayî û çar kîlowatên karebê li ser demjimêrekê bo aborê Kurdistanê dihêne zivrandin. Eger ew kîlograma elemînyûmî bi rêya rîsayklînê hatibîte berhemînan. Her berhemînana êk tonna kartûnî bi rêya rîsayklînê an ku ew wereqê stûr heta 2.5 tonnan ji dar û barî bo Başûrê Kurdistanê weke jîngeh dimînît. An ku eger em ji xwezayiyê tonneka kartûnî berhem bînin, em wê demê pêdivî 2.5 tonnanîn ji darî heta ku tonneka kartûnê bihête dirustkirin ku di heman dem de em dikarin ji rîsayklînê vî mifayî wergirin. Xwedê tu bizane her tiştekê tu li mala xwe dixwî û bizane heko neyête rîsayklîng ew dibîte zerer ser bîa Kurdistanê. Meselen bo nimûne vê gavê 200 tonnet gilêşî tête kargeha me. Eger vê gavê kargeha me nebît rojane 200 tonnet gilêşî dê çine dol û nihalet me de yê Kurdistanê wekî cara Heko Tamer Sehîb bo nimûne rêka Hevlêrê heko tu diçî meselen ew sotna wî gilêşî di kêla wê xir ser xelkekî de çît. Eve xir e'ravê yê nisaxiyê belkî di salekê de diyar neket ema di qona pênc sala de çar sala de dê zerara wê diyar bît bo xelkê dewroberê di wan ciha. Eke vê gavê ev me'mele neba belkî rojane 200 tanê gilêşî hat bana sotin û di kêla wê xelkekê me êş û elem jê dîtban. Rîsayklîn li ser çend qonaxan hatiye dabeşkirin. Heta ku em bikaribin destî ji bermayîkan bigirin û bermayîkên xwe kêm bikin. Pêngava yekê heta ku ji me dihê divê em bermayîka kêm bikin. Ya duduyan, divê em rîsayklînê li malên xwe bikin heta ku em bişên careke din mifay ji van bermayîkan wergirin. Sisê, eger me jêk cuda kirin, bo dubare zivrandina wan dê gelek hêsan bît. Ya çarê, hindek ji cûrên bermayîkan nikarîn dubare vegerînîn di rêya rîsayklînê de. Em dikarin bisojin weke hêz û wize bo xwe germkirinê yan bikarînana amîran. Eger ev xale jî di rîsayklînê de bi dest me neket, ji hemûyan kêmtir em divê parastinê li ser bermayîka bikin di cihên taybet de heta ku abor li Başûrê Kurdistanê têk neçît. Ev binemayên serekî ne yên parastina bermayîkan û reftarkirin digel wan bi awayên durust û tendurust. Xwe rojane nêzîka 200 tane girêşê bi me digehine vê kargehê li 19 wehdê di beledî. Nizba pitir li nav girêşê me de tiştê tiştê xwarinê ye vê paşa vê xwarinê nizba pitir nêzîka 30 35 sedê tiştê zadiyê xwarinê ye yani organik. Bine mawad adwiyet dîmayê de. Wekî dî tiştê dî heme tişt di nav girêş de qumaş têt, asin têt, şîşe ye, karton e, naylon e. Hindek tişt heye em ferz dikeyn yanî jêk cuda dikeyn bes çi sîfadê jî nake bes em mecbûr in jêk cuda keyn. Ev tiştê dimîn te ve çi sîfade tê re nebît. Me cihekî yê nîzamî ye hey xir hewze û betlane xir muşemme'e Sistemekî paypîngê tê de û tesrîfa avê ku çi zerer negehte jîngehê. Yani heme tişt heme girêj tê de me'melê ve tiştek dernakevît îlla em yani êkî dî îstîfadê bi xwe lê biketin. Ku yani ew bibetin mesela kartonê ez hey ez ê ferz dikem ez ê firoş me êk ew dê bi xwe şêt cara ku lê vê kartonê recycling bikete ve îstîfadê lê bikete ve. Em va tiştê dî yê mayî her çita cihekê yani muretebê ilmî tê de definkirin tarîxeka nîzamî ya ilmî. Me wek Gustafê Abor geştek bire nav beşên kargeheke rîsayklînê heta ku em bizanin ji çi pêk têt û bandor û girîngiya wê çend e û çi qonax di nava vê kargehê de dihêne birîn heta ku berhem bi temamî dihête rîsayklînkirin. Bike yekem pêngava ferza ya kedwarî dihête dîtin, ne wisa? Belê. Te dît berîn kem ev tiştê mezin hate cudakirin, ev pêk hatîn, hatîne ser xetê Întac bila bîtin. Yekem merhele me ya ev hûbere me ya hey. Ev mekîne taban xet xetê mekîne Almanî ye. Ev çi hûbere kemaşe gilêşikete di nav de. Dibêjinê moving floor erdîya wê mutherrik e. Texliyê çêdiket bû diremek. Direm çi lê diket? Elage bin kîsik bin xira dirênî da bi tensîq û mureteb têne tewzîhkirin ser konvoyerê, bînayeta konvoyerê tê serkevî bi kabîneyên kelê çîne vêrê dizanî cê di ferzê re. Aliyê dî. Yanî Serkevî te çend ser kabînê. qonax mane. Yê cuda cuda bo ferzê. Ev nike konvoyro bîdayetê ye ser kevî tiştek kabîna êkê ya ferzê. Çend kabîne me hene? Me du kabîne heye. Kabîna êkê ya ferzê ye. Piştî hingî hinek merhelê dîne tiştek kabîna dî bikere cî. Her kabînekê ve çend kes tê ve hene? Her kabînekê ev kabîne biçîktir e li ya dî. Ev kabîne tiştê wê kêmtir e êk xet e. Kabîna dî du xet in. Ferza wê deqîqtir e li kabîna ewil. Kabîna ewil îhtîmalê ser hecmê dike tiştê mezin tê de girtin. Kabîna duwê bîte du xet. A da terkîz ser mawadê de baş bête cuda kirin. Da çi tiştek lê derbas nebe tiştê fayde tê de bî. Diyar e hejmareka baş a kirêkara dê tê vebînî. A û tiştê ewî dî gaz bextiyar jinkin yanî cihê ferzê xir jinkin. Eve xaleka geleka muhîm e. Pêgehê aborî de cudahî di nêvbera jin û zelam de nîne eger bi şiyana nebî, bi karî. Biznis sehkete kesî bi şiyana. Li vêrê pîverê wergirtina karmendî bo kiç û bo kur we li ser çi pîver wergirtiye, rêjeya dabeşkirina beyna kiç û kur re bo delîvê karî çawa ye? Lêre li kargeha me yanî nêzîka 60 sal yanî pitir in kiçik li jinik li zelama. Li cihê ferzê xir jinkin. Ferzo tête kirin xir jinkin. Yanî ji bo kargehê pû 60 sedê jinkin êdî zelam in. Ev xaleka erênî ye. Gelek. Fermo ba bibînî. Do kerem kerem. Em gehiştine nava hindek beşan neçar bûyn devgiran bikarbînîn, kulav û pêdiviyên taybet li ber bikin heta ku em ji vê bêhna nexweş û vî bayê netendurist xwe rizgar kin. Li vir hind pirsyarên din bo me dirust bûn ka çi bihête kirin heta ku nexweşî li nava vî bermayikî berbelav nebin û li cihê zererê bibîte mifa bo Başûrê Kurdistanê. Eve çi tişt e bêrê tête kirin? Eve cizeke li xetê, eve dibêjine vê screen wekî bêjingê ye tê dînê. Ve du hûnit hûnit tê de du qiyasa din 60 milîme û 170 milîme. Ev qiyasê 60 milîm ve tiştê xwarinê ye yanî tiştê ber xwarinê dimî te ve. Çîte xetekê cuda. Baş. Evel verê bina bina du xet. Sîte xwarê yê hîr û yê duyê an her du nefsê wekê kin. Êre dibîne sê pişik. Bine sê pişik. Du holin, du qiyasin bine sê pişik. Yê kêmtir 60 milîmê û yê mabeyna 60 û 170 dişte ser konvoyrekê û yê meztir 170 ew dişte ser konvoyrek wenî. Du xetê wan çine kabîna duwê ya ferzê û xetê dî jî me gotî organîk e ev hola biçîk ev 60 milîm ew tiştê organîk e ew tişte derve. Li rêka vê organîkê de me mixnatîsê hey heke asinek tê de bît û me xetê ya elemînyumê jî heke elemînyum tê de bît mebdeekî dibêjinê non fîros tiştekî elemînyum tê de bît ew jî dikêşît şênekî tomatîkî. Her du xetê dî derbas bibe wekî te dibêne çi te kabîna duwê ya ferzî. Qada kabîna duwê bibînî nîşa me bide. شغلي هناك هندا مواد مثلا عامل وهدا جي سي بي جي هكا هبي مواد بال دي سر قاري شي هندرو ضغط ضغطا في بريسيون تقريبا حتى 25 ميكا بار يعني كاريت شي تقريبا سه چل بالي بال بدي قاطع قالك زورا خي تقريبا 108 120 هشتي سنتي مكعبات اف حجمي هاوسا امناكي باشا بو نقلياتا اوكي بخي شاحنات ما شاحنات حجمي ناكي قالك درسه بو نقلياتا باشي نقل به مثلا معاملة إذا مخر جه خصص عندنا بو كرتونة هناك بو بي تي هناك دي تي بي خلاص كي بشتي شاحنات ببن إيه خلنا شاحنات فروز بو تركي بو هوليري بو سليماني هر كرتون مثلا بو معاملة كرتونة اتش تي بي بو معاملة اتش تي بي يعني خاصة يعني بو إعادة تصنيع ريسايكل. Rojê çend tan nahî kevisken çima te? Xwedê teqrîben nab tana ez tiştê dikarê bêjim bo kepse ededê kepse te teqrîben me hesêb kiriye em rojê 340 kepsî em kebis dikin. Çima te? Xir muade meselen pêk ve mesela hesêb kê meselen ededê kepse te teqrîben di rojê de sih kebise em kes bi kebis dikin. Eva hola duê ye. Ez ê bînim du sikeyê heye ku bermayî ser re borin. Bele. Çi cudahî di beyna yekê û ya duê de heye? Cudahî di bîn teve dî qiyasê mewa de. Hemû new'ên mewa de tê de. Bes qiyasê vê evê hatiye ser vê konverê evê fetha mabeyna yanî kêmtir 170 hatiye ser vê xetê. Yê zêdetir 170 hatiye ser vê konvoyerê. Da baş bête balav kirin, da bi sanayî wî dibû cuda kirin. Baş. Berê stafê abûr, em carê çûna xwe ber Kerem. bikin heta Kerem. bihîne qonaxê. Belê. Stafê abûr têbîniya yek tiştekî kir, yanî bihineka hindek nexweş tê ji ber ku bermayî keve, tiştekî normal e. Ah. Bes ya ku bû me serinca me kêşayî. Belê. Erê nexweşî ji vê bêhnê dirust nabin, ji vê reftarê hîn çawa dişên? Van kirêkaran firseyên şûlî bidenê ka çawa hîn delîveyê karê denê hîn wisa tenduristiya we jî parêzin heta bişên berdewamiyê bidenê. Çimkî bo aborî xaleka geleka girîng e eger tenduristiya parastî bê. Dirist e ku Bextiyar em rojane ev qaexir tête paqijkirin, teqînkirin dîtole derman tête reşandin. Amîre ji wextê têtin sidriya xwe ye, lepkê xwe tey, kemamê tey tête ser şûla xwe. Rojane tête paqijkirin kargeh. Wekî dî bû êşê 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 giran mexenin ê tîf û vayros kebir ev ev liqahatê tey telqîhatê tey cemaeta sihê tên êre bi şiklekî muntezem telqîhatê bi xwe re dirin heta nuke çê êşê ku bêjin ber gilêşê kesî çê êş venegirine em rojane têne paqijkirin em têne paqijkirin paş kabîne şekî tu dibînî qir ya tekîf kiriye qir sibêtin sahîbet mewcûd in. İnşallah elhamdülillah me çi zerer lê nedîtiya te bide. Da biçine qonaxê dî. Kerem. Em bermayî ki tê te va sindoqa. Dê Ha çite bele. xwarê. Ez çite xwarê. Û xwarê jî sikê Xwarê tê lê mekîneke lê pal detin. Pal dete ser cê konvoyê ku bête kebiskirin mekîna balaya kerê bînîn ew ê. Cida cida heta bête Bele. enartin bo cihê merem. Bele. Bi têkrayên gelekên mezin ji xwarinê û vexwarinê pêkhata bermayîkan li Kurdistanê pêk tînin ku ev yek bandorên mezin li ser rîsayklînê hene eger bi duristî nehêne cudakirin ji bermayîkên din. Xalên din me behs kirin ku ew bermayîkên dihêne rîsayklin bêyî ku made û ahên xwarinê bin. Ji made û ahên xwarinê nêzî 30 ji sedê ji bermayîkên Başûrê Kurdistanê xwarin in. Erê ev xwarine dê çawa bibe kombost organîk anku madeyê bihêzkirina erdî û çawan em dikarin mifay jê wergirin? Destpêkê wextê kiliş tê tê screenê wek xerbûlê ye. Ji heya 60 milîmî jê ferz dibe û cuda dibe. Tê xwarê ser vê konvayerê tê derê. Temam. Ew made em wêna dibin sahê lê re feriş dikin. Cihazê zer ew cihazê zer xelit dike, têkel dike paşî fetre fetre mesen her sê roja em heraretayê fehs dikin, rutûbetê ka hemûda wê em xirê fehs dikin. Paşî nêzîka sê manga em dibînin dirist dibe dixemir paşê em hewl dikin cihazek li xwarê têra sîlek de. Ew cihaz çi dike? Tiştê hîr ferz dike gel vêna tiştê hîr cuda dike û êdî em fire didin. Ev tiştê hûr wextê em tînin derê ew dibe kompost organîk. Ew hazir e bo firotinê. Çi kesî divê bo zîraetê bê tiştin em firet bo. Xwayê wî çi ye ew tişte? He? Ew bo bo zîraetê baş e. Em din alemê bo zîraetê pêk tînin, kar tînin. Okey, çend tan nayên berhem tînin? Nêzîka ji kiliş mesela 35 ji 30 heya 35 sedê organîk tê derê. Rojê 200 ten kiliş tê êre. Em 35 sedê rojana 35 sedê tê derê organîk yanî mangê 420 ten nêzîka 420 ten. Bikarînana organîkî bo kişt û kalî ji hemûyan serekîtir e. Bi gotina kesanên bispor û şareza ku di nav vî biwarê rîsayklînê de kar kiribî dibêjin, kombost organîk anku peynê siruştî ku dihête berhemînan ji bermayikên xwarinê gelek tendurist û zanistîtir e ji peynê kîmyayî ku cotyar li nava erdên xwe û zeviyên xwe bikar tînin. Ji ber vê yekê Bikarînana vî peynî ji aliyê xelk û cotyaran ve qonaxeke giring e û divê em hewl bidin vê texê fêr kin bo peynê siruştî. Bi rastî bahra pitir ew bermayekî bo me tête vêrê. Bahra pitir teqrîben 60 sedê mewad edwî ye ku bijin xwarin e. Ev ê dijî mewad diyê tê de hene bes nisbet kêm in. Ji ber hindê li vêrê meselen eka vigaveke tu bînî kompost me heye yê me bi xwe ye mehelî ye. Çunku Xelkê me cisaret nekiriye ta radekî nikelm parêzgeha Doykê baş e xelkê me biçekê fêr bû bes li vê menteqê em tê de kar dikin heqîqet xelkê me yanî cotyarê me fêr nebûye vî madeyî bi kar bînît eger belkî bihayê wî zor zor erzantir e ji madê kîmyayê ma kîmya bes wekî me tecrube me yê dayne cotyara bê beramber ev sala îşallah belkî netîceya wê ya baş bît ku saleka dî ew fêr bin şîna kîmyayê bikirin bi 800 dolara vî bikirin meselen bi 100 hezara. Tan navê. Vê car vêrê ev e wekî min bo birayê xwe diyar kirî faydê recyclingê ev e. Li dawiya bernamê abor hindek rastiyan li ser dûbare recyclînê divê em bizanin. Her dareka bi tenê ku dihête birîn bo dirûstkirina kaxezan, eger em ji rîsayklînê wan kaxezan berhem bînin û wê darê nesojin, ew dikare têra sê kesan bi dirêjaya temenê oksicînê berhem bîne. Li hember 17 heta 31 binên daran ji bo berhemînana êk tanna wereqey anku kaxezî pêdivî ye. Erê tu dizanî parepêdana her qodûeka vexwarinê li nava bazarî bi karber zêde para dide te bihayê qotûyê nek bihayê nava qotûyê. Ji ber ku bi berhemînana qotûeke eleminyûmî hindek têçûyên din pêdivî ne. Dûbare berhemînana tanneka eleminyûmî 36 bermîlên petrolî dê vegerin ser aborê Herêma Kurdistanê eger bi rêya rîsayklînê bît. Anku cudahî di nêvbera rîsayklîn û berhemên destpêkî bo dirûstkirina êk tanna eleminyûmî têçûya wê 36 bermîlên naftê ne. Bi giştî ji bernamê abor di nava kargeha rîsayklînê de bi pîverên zanistê aborî em gehiştin van encaman. Bi rîsayklînê em dikarin madeyên destpêkî, Bo dirûstkirina pêşesazî di biwarên cuda cuda de bi têçûyên kêm bi bihayên baştir berhem bînin û kargehên xwe jî pê bidene kar. Em dikarin delîveyên karî bo genc û destê karî li nava Başûrê Kurdistanê di rêya dubare rîsayklînê de berhem bînin. Ev xaleke gelekê giring e û temama abûra Başûrê Kurdistanê bi xwezayî, Ji jîngeh û kişt û kal û geşt û guzar û serçaveyên ava jêr erd û ser erd û bayê Kurdistanê biparêzin û bi başî û paqijî bihêlin, ev jî dê bi erênî li ser aborê Kurdistanê vegerin.